Em birîne Mîsir, ji heqda wan û ji kerba wan em birîne qaekê ve ji vêrê meztir bû gelek dîn tê ve bûn, mirovê dîn. Wela berî em çîn, berî me benewêrê hel dihûkê jî nizanim çawa emrek bi wan hatibû hindekî dîn înan. Dîn evê li dihûkê êk îna bû li Amêdiyê navî Reşîd bû feqîrî Cemaetê me ew ê Amêdî digel me ew niyasî. Ha ma ve Reşîd xêr e tu xêr e tu îne got wala hema kes neme bû ez jî înam. Min got baba ev ne dîne ev e rast bû jî tema li xelkî digerên bes kurd bîtin hema. Hindek îna bûn evî dihokê me niyasîn ew jî îna bûn ewêrê bes ew ew zî birin berî berî me birin. Em birîne Mîsirê jî em kirîne nav dîna da. Vija hindekê digirê dayîna wara ve Pencerka ve û tişta ve hind xirab bûn an bêjîn hind zerbedest bûn, mezin bûn baweriya we nedihat ber ten. Dihatin em hemî kirine twêrê ve û em hijmartîn û vêca piştî ew çûye em hijmartîn evî dî jî evî dîn hema darabin eve dehol me kene ew jî da me hijmêrin. Piştî wan ew niza dîn in. Erê wela ji kerba wan. Wisa wisa diyar bû vêca piştî hingê me zanî ev e. Wextê em birîne wê derkê kitabek kitaba me çêkiribû ku me wê derkê re tesfîr ker me bene mehkeme thewre. Piştî li wêrê ka çawa raya xwe bedil kiribû em du rojeka rojekê du em mayne li wêrê. Careka dê em înayne ve dihok kitabeka dî bû me çêkir bû Hey El Xase eva Kerkîkê. Şwêr em birîn êkser em birîne Erbîlê tesfîratê Erbîlê. Li wê dirikê jî ez niza bêra min nayet em şevekê mayîn a ne û em birîne Kerkîkê. Em birîne Kerkîkê em taben em ê be şeve roj em nizanin kî dikirê em ê tu wesaret mo şebek da û mesela hel ber sînkê me çir pişt me rayê tên dîf me rayê tên. Em birîne erdekî ku teve Kerkîkê ye. Wala îna îna xarî seyara û her wêrê hindeka xeber gotin anzîbatê tu wêrê û ezmanê dixwe li me xar dikin û didanê dixwe li me sîrkandin û em birîn em tewzî kirin em ew bi xwe mecmueka xaniya bû ew xanî jî xaniyê di xerbî xurfekê ew tê vebûn înzîbatê tu wêrê ev heres û xurfeka dî jî li beramberî we hepsî tê vebûn. Û metbexek hebû û me nezanî ka çi çi heye hema hewşeka biçîk. Em birîne tu wêrê em birîn kîne di xurfekê ve em bûyne 36 kes digel wan. Bên û bixareka jê tê dikanê ew çend heyve an çend mudeye ew tu wê dirikê ve bê şîştin û bê veşartin û tu ser û çavê mirova jî nabînî hemî serê wan û rihêt wan û ew dî hemî hemî dibûyne yek. Wala em jî tu pirnîşne cihê mirovî naketin. Cemza bi çaw dêrin texarê. Êvariyek bû heta bûye nêzîkî mexreb wisa û bo roja dî ji cemaetê tu dikir me behsê wê rê kir gotî bira ne yasayê li vê rê heye gotî heke mirov tedbîq neket mirov tedbîq neketin mirov wekî wa neketin wekî wa vêtin dê qutanê xwe ji derve. Bû çi ne ew yasa nîşema bi din gotî deyên dergihî veken Meselen saet 10 wisa spêdeyekê dê derkevin bo bo tewalêtê ye. Dê çin. Êk dê ketegar çite ber derê tewalêtê de rastît. Ne dîşte jûr ve. Yê ewilî diçît çîte jûr ve. Êkî dî ketegar çît be dergehî rastît ji pêr ve wisa ji tî ewî dî îstîdadê. Êk dê li ber derê xurfê rîn texarê, êkî dê li pişt wî ji pêr ve bîtin. Ev ê dê bi xwe çi dikin bila bikin vê gavê. Ew ê di merafiqê ve haşa dê derkevîtin, ew ê di ber derî dê çite jûr ve, ew ê li ber dergehê xurfê dê çite ber dergehê rast dîtin û wisa. Wekî sîlsîleyek dîfêkî ve. Û texîr jî nebin tûrê ve, heke deqîqek ser ve çû dê qutanê xwe. Dê. Wala me jî wekir wê spêdeyê bi ser me de bi silametî çû. Piştî hingê em birîn em şazdek, 15 şazdek em kirîne di xurfeka dî ve ji tî metbexê bû cihê wê. Çi tê ve nebû tiştê metbexê bes me zanî ji wê xurfê jî biçûktir e. Bes çimku em gelek nebûn em birîne wê rê ew ew ê te em birîn jî hemî mecmûa me bûn ew ê te em pêk ve ji dihokê birîn. Keyfa me li wê rê hat me got em tineyî ne li vê dirkê. Ji xurfa dî me me hindek dîtin, me gelek sora dîtin, gelek. Ji wan ew bûn xelkê minteqa Silêmaniyê û Kerkûk û wara bûn. Hindek jî badînî hebûn wê Tirkiyê. Êk ji wan êkê Şerîfî digel bû yê ev gundê ji Amêdiyê hê vetirê destê çepê wextê mirov çî dikevît li wê Tirkiyê Şerîfî bû, Seyîd bû. Me ew dît em gelek axivtîn gotî wela vinizim çend heyv ez li virê. Hela ku heta em ênayna wir fadî piçekê cihê me berfirehtir lê hate ku nivînî bi nivînî vê em wesa me rayê xistin em em şan cihê me wisa hebe em em xwe dirêj keyn. Û em mayîne di wî halî de. Xarê xarinê de me înin de me ber dene diçîn em her şeş heft heştek daçîne ser ser qusehekê qusehek eskerî bûn wisa. Exleba wa jî avik bûn ew xarinê to bi me tînan hûn de samanê to wayê req hebûn. Divêje were pa destê te pîs û pa destê te biçe merafiqê û bêyê ve û bêyî şîştin û bêyî çav şîştin û bêyî heve hemî û hema rînê xwe rê wê avkê bixwî. Qe mirov çawa şiya hinde cara me me net wê re bixwîn ji ber me got dane sax nebîn, dane sax nekevîn. Hinde cara jî mecbûr bûn carekê da me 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 diqetand wisa. Feterek pê çû wêje em jûr ve çawa ye yanî spî û ev tişt û miştê têne pîsatiyê û mirova zirofê te wisa ye dê heke xwedan xwe neşot û neveşotin. Welêt hat hema dahwek ey nehe da spiyekê yî nederê, dahwek ey nehe da yekê yî nederê, dahwek ey neda yekê yî nederê. Di cara ji xwe dest me bûn ji xwe te me cigare tînan me me dikêşan. Dawa ji xwe te diqalî heke me me seh kir bayê me bi nîvî kirîn spî. Wisa da perçiqîn û keyrê tê da. Me netavitin. Da kumkên da ber xwe deynin ev hebîb me vebûn. Me bawer nedikir. Vêca bên û bixara qirêjê û ma qirêjê û tişt mişt wisa gelek nexweş bû. Û em hemî tûşî ewdî bûn dîzantirî zikçûnê em li wê dirkê. Û dergehê jî bû teve nakin. Rojî careke wê carê vêca pa heta xwedanê bi zikçûnê bikevî tu rojî sê çar cara yê çîtin. Yanî wextekê wisa me bi xwe xweş dikir me mihawele dikir wê nexweşiyê bikey nexweşî da bi rê ve biçît heta em ji wê qonaxê derbas bîn. Bi şevê bi şevê me gelek cara gul lê dibû. Exleba şeva jî yanî çi şev ne çûneke me gulê neba dengê qêriyêt mirova û dengê sonda. Wisa diyar e li cihekî nîzîk bûne û cihê wa gazî dikirine tehqîq û ma tehqîqa û tehzîb dan qilk. Heger bêjîne te sed sonde me tijmartin, heke bêjîne te 500 sonde me tijmartin, heke bêjîne te hezar sonde jî me tijmartin, bawer bike. Û xeyriyet mirov e, xeyriyet wan. Hinde cara welê hat, me zanî ev êdî ji ezman jî ket. Hindek cara jî da hindeka ben ew xurfêt bi rehme ve carekî ê ku sayîna berî me me gazî kene wê dirkî bû îfada bû an bû tesdîqa îfada. Êk îna di xurfa me ve dergehekî dî hebû di xurfa me veştî wî dergehê hebînin û divê re ben. Çû çû xurfeka dî ev dergehe. Def me re îna êkî gulî bû navê wî Kerîm bû. Duwa milê tu yê digirtîn û hema pê dixwe jî neşet pavijî tê dixirênîtin. Wisa îna wila havite nav me de hat bû dergeh vekir û havite di wêrê ve ew çû. Wisa diyar bû rast e gelek tezîb dabû pê tu wermand bûn pê tu xînjê tat wî dikirin bes mirovekê aza bû me gul dengê wî nebû. Me gul dengê wî nebû. Û wisa diyar bû ew def me re îne ku dê hewe jî gazikeyne îfada û şûlê me digel wan eve ye. Da bibînîm çavê xwe ka çil xelkî dikin. Ne bes her ma me gulê bî da bibînîn jî. Çunku çi car dî ew wê re neyîna def me re neyîna bir. Ew çend roj bû ew mêrê def me re netîna bir. Kes ji wê xurfê. Wisa diyar e dergehekî dî hebû. Bes ew hemû wisa îna def me re bir me û bi xwe de ev încareke dete me dibêjte me. Em hemî mayîn wê dirke em em ê bi xwe tikbîra dikeyn û ew dî û em dê çîne wêrê û em îfadê dixwe dê guhorîn û dê bêjîn direwe û em ê tezîb dayîn û wisa em ê bi xwe va hesê heq û hesêba dikeyn. Heta wextê roja me hatiye em gazî kirîn em çûyîne wêrê em berê xwe deynê ew ê tehqîqê ka wê ca zabite nayê û zabite me nezanî çi bû cilkê medenî di ber bûn. Bes inzîbatekê li ber dergehê wî. Ew inzîbat stempeka vê hûza. Heçî mirivê gehişt be wî de. Tibila wî ewî diket lê detin. Êkî dî jî digel bû. De tibila mirivî hosta lê de, tibila mirivî berned de heta em birîne de fî zabitî wereqê di me jî didan. Wê ca ka çi îfade bûn wa çi nivîsîne an an her ew bin yê dihokê me nazanî. Dubare gazî kirina me an dubare îfadê me an bêjin heke piştrast ker an tesdîq ker îfadê me ya wisa bû. Bes me ev dît. Ew muzîbatê li wêrê bû, stampa destî dabû, êk jî kê rastay bû li ber dergehî, tibla me girît, da stampê det, da me kêşte jor ve, were xwe det, da me înin careke di cihê me ve. Ew hîvî û ewî dêt ma bi xwe dana wisa nehate ve. Ke me me xwe danabû bû bû gelek tehemil rastî. Bes wisa nehate ve, îfadeyê me wisa hatine tesdîqkirin li wê Tirkiyeyê, em mayîn heta bûye roja mehkemê. Roja mehkemê yazdey êk bû. Yazdey êk. Em birîn me wisa hesêb kir me hijmart û ewî dî me êgo di teqdîr kir teqrîben 36 heft kesek bûyîn em birîne mehkemê. Wela berî me bene def hakimî li wê dergê an mecmua hakima ew ê tu rûniştî di mehkemê de. Belê li Kerkîkê. Taneke ka li wê rê bû da me danine ser wê dirkê da wê gavê êk ê mekîneyê date serê me hemî serê me sifir ket û şinê xwe da me me rakirine. Û da me bene jûr re mehkemê. Yanî du saeta da du saeta da serê wan mirov xir tiraşî. We mirova xwe re serê we tiraşî û em birîne cûr jî mehkemê. Mehkeme çi bû da çi bêjine me. Cemîl Hecî Husên belê. Tu rêxistinê mixeriba bûy keyfe te ye bêje e bêje ne dirist e. Kes nabêjît e tu dirkê de. Me hemiya gotîne bes defayek Husên bû. Derkeve. Feqet ev pisyare bû. Nav û te hû kiriye an ne? Û tu bi keyfa xwe yî. Eh, me cavê di xwe dan, em em deryastînê ji derve heta fetrekê mayîn hemî xilas kirîn wela em gazî kirîne ve. Vêca yekeke hukmê di me. Hukmê di me yê şemiya pas pitir hukum dayê Heyder we dibêjim 15 sala hukum kir. Hindek heft saleka em evî dijî hemî pênc sal û heyvek û pênc dînar xiram e. Pênc sal û heyvek û pênc dînar xiram e. Berî mehkemeyê de ew tiştek hate bîra min, me Ebdirehman Şingarî dît wêrê. Ebdirehman Şingarî êk ji wê mecmueyê ku ev ê ji Sûriyê daxil bûn û ji wan Wa zerûfêt me em hemî zanîn mayîn çar kes ew jî li vê minteqê gird bûn, vê ber avê gird bûn, îna bûn. Hêşta em tewqîfa Dihûkê ve bûyîn ya şurtê tesfîratê wextê ew înayne Kerkî, wextê ew înayne Emnê li vêrê. Piştî em birîne wêrê ew jî îna bûn. Ew hukm kiribû pê îdamê. Carekê wisa li ser xwarinê wextê em ber dayne xwarinê yê nêzîkî hevalekê me bû. Me dît êkê li wêrê dersûka kasûr serî bû çakît û ewî dî pa bêje ji çayê girtî ji çolî girtî û her ew cilkê dibere. Heta hingê û heta wê fetrê jî me keş me muwacehe nebû. Heta ev jî wextê li Duhokê, ne li Emnê û ne li Tewqîfê. Mirovê me tatin heke tiştek bi me înaba hinde cara înan dane ev me tiştê wan. Bes ku em bibînîn an digel bavîn ew tişt nebû. Ew tişt nebû. Me ew li wêrî dît û me me gulê bû jî ew cemaetê li wêrê ku Milazim Milazim Osmanê li wêrê. Milazim Osman jî ew yek ji kaderê têketî bû yê Berniyaz. Ew li wê dirkê bûn. Wa wa çend deqîqet ewî dî çavê çavê wan zêbata jê xafil bû wextê ew cemaetê Ebdirehman dîtî li wê dirkê. Min bi xwe jî bi çavê xwe dît. Bes ez piçekî dûrtir bûm ji wan. Gotî ewî diley diley me de. Gotî ez ê hukm kirin pê îdamê hîn çawa nin? Gotî me gotî em pênc sal û şeş sal û heft sal û sa. Ey çunîne baş e. Hê derkevin milet mihtacî hewe ye û xwe aciz nekin û wî diley diley wan de gotî ew roja me ev şûle kirî me mirina xwe ya danayî car car pişt tiraşekê bît pişt berekê bît an verê bît. Wisa bi menewiyat bû, wisa bi menewiyat bû ew ev mirov. Ez vê şadeyê dem ev me wisa dît. Eh, em mehkemê xilas kirîn, yanî em gazî kirîn û her kî ji me hukmê wî xwend, hinde sala. Yê yê min bi xwe 5 sal û heyvek û 5 dînar vira me. Em careka dî zivrîn zivran dîne cihêd me ve. Heta bûye 23 heyva du ev e yazdeh heyvê mehkema me bû. 23 heyva du belê em birîne Bexda. Em sere siyar kirîn û birîn. Û wê fetra em li em li Kerkîkê biraderekê me an hevalekê min yê gelekî nîzîk û navê wî Zekî bû rehmeta Xwedê lê bît. Ew jî şitî me hemiya tûşî vê zikçonê bûbû ewî diyê. Bes wextê me dîtî li mehkemê û em pêk ve siyar kirîn seyarê de îna di seyara me de ew jî ez û Ebdirehman me li vî rexê wî rênişt yek ji me li vî rexî. Me ber xwe dayê gelek wezê wî xirab e. Heta heta Bexda vê ca em mayne digel û me milê tû diperixandin û destê tû û em gel axiftîn û serê wî me serê wî feqîr her tû me serê wî rat kir û çu dişmenet hat her ev e bû. Ev e bo me em şerm bo bikeyn. Heta em çûyîne Bexda li wê dirkê em dama ên nexarê wila ştî erebankekî bûyîna. Ew neşin xwe ser pêt xwe jî bigirîtin. Wila me ber heta digel wan me kiryetê da û ew bir ji me vekir û piştî me gulê vegot wila emrê Xwedê kir. Uca gihande xestê negihande xestê bir nebir em nizanîn. Wî wextî de wextê me me rêxistin kirî li vê derkê tinê ya hey li menteqê û ya diyar gotinê qiyada mueqete hebû. Belê me xwe pûa ve girê da. Piştî em çûyne zîndanê li wê derkê her şatin û çûna û wan û me xelkek peyda kir wextê me ê ku dît wê derkê her kurd ba Me zanî ba yekî şnîkayê hatî. Em da nigiveçîn û da xwe nîzîkeyîn da bizanîn ka ev e ji ke û û çawa hatiye û sera çi îna evê dirkê. Ewa jî her wisa li wê dirkê. Wextê em birîn em em tewzî kirîn ji seyara îna îna xarê û em em dabeş kirîn ewilî ka mirovî dibene erdekî xurfeka piçekê ji tîvê ye bêjîn hecmê vê ye gotinê îstîqbal. Da mirovî bene wêrê şnîka da li wêrê tewzî ken. Wextê em birîne wêrê, li wê dirkê êkê tu wêrê ve kure cehêlek hema yê hawar dike, têkê ereb bû xemse û şehr şey xelisha û di kengê xelas bê to wella me misewî şê wella zalim wenê wellahê va tişta dibêjî tin wê dirkê me jî xwe nêzîk baba ev e çi tu dike ya hawar gotî ez pênc sal û heyveka ya hikm kirîm ereb e Sera çê gotî wella hema ez ne ne digel wa bûm, ne be'sî bûm û evê dibû min tuhmeka îxtîlasê ya çî kirîn ez 80 dînar, 85 dînar tiştekî wisa. Ez ê înem ez ê hikm kirîm wisa. Me jî gotê em xwe aciz neke û çi nîne û em hemî em jî pêncî pênc sal û heyvekîn û ştî te û êdî me gotê eve deh sal û êdî heft sal û êdî 15 sal û li vê derkê û Ewê dî jî herê di ber wê re re tên û çêm ji dikevte mumerrek li ber sîngê wê bû. Xelkê we re xemse û şeher, me tu ji behsa moniyê dibêjinê. Tu tê xwarina vê rê naxwî û xemse û şeher çi ye? Nebêje li wê derkê 20 sal in û 25 in û hindek 40 sal û hindek sed sal û yanî hinde ehkam hebûn wê derkê mirovî digot mirov dê mirî nagihîte wî wextî bes pa hukm herê hey. Heta mirov dimirî tu wê rê qet'e dibît. Ala kulin ji wê rê jî em em tewzî kirîn ez û kurekî diyê Amêdî Şakir em birîne qafekê, qaekê, gundê Qaf wan. Em birîne qaekê wila wanê li wê em xerîb bîn kes nanasîn ewî dî wila cihek li wê rê me destnîşan kir dê li vê rê bin hîn jî. Yekî xwe nîzîkî me kir wila her gel me axivt tu dê baş e tu kî ji kî ve yî, kî ve tê çawa yî. Me sohbet gelê ku dikir derket Darû Şêx Nûrî. Êk duwekî dî digel besî dî navê to min nezanîn ka kî bûn. Hîn xelkê kî ne Duhokê. Me gotî tu gotiye Silêmaniyê. Wextê gotî Darû Şêx Nûrî me yê gulê bûyî nizan li kîrê li Kerkîkê li erdekî ku birayê wî hatiye edamkirin. Me jî got pa serexweşî me lê kir. Me gotê halo mesele ev e sera ku dinî û rêgeka pîrozê de ê çûy û dilê te nemînî tu hîn sax bûn û ev rêka me hemiyan e û ev tişt û mişte me bi gotin. Feqîrî keyfa wî jî hat wila gotî sibahê nîvro hênî li def me. Li def te kî re gotîn dêne cihê me tu li werê nanekî pêk vexwîn. Wela feqîrê em mezûm kirîn, em çûyîne wê dirkê. Em pitir axiftîn, em baş newêrîn jî çunku çavê hemiyayê li me xwastin em niyê çûyîn û ew jî mecbûhûn û em jî mecbûhîn. Me piçek hinde sohbetê dixwasa kirin, me zanî çi yê qewimî li vê dirkê û hêdî hêdî me birader dîtin li wê dirkê û me piştîngê gelek ji wana dîtin. Awatek hebû li wê rê me me dît, Cemîl Rêncber me dît ew jî li wê dirkê bû. Em bi hudûdê du heyveka mayîne li wê dirkê. Me got 23 heta bîstî 24 wisa em mayîne li Seqîle. Gel van biradera piştîngê em neqilkî ne xefîf e. Seqîle çi lê hat ew ehkamê ji pênc salê wê ve benê û xefîf e yê ji pênc salê kêmtir. Bes hindî wêrê tijî bû, em jî ji pênc salê wê ve bûn, hindî wêrê tijî bû, wê ji heta yê di 56 û heft jî înan înan e xefîf e. Berdewam qafîle di kurd de tînan wê dirkê. Bera pitir jî kurd bûn yanî ereb sereva va dewêt siyasî hema hema kêm bûn gelek kêm bûn. Tu wextî de kes nediwere piçlayê dî ve xwe badatin her ji bilî behsiyatiyê çi dî nebû hema. El em birîne xefîfe li wêrê em fitrekê mayîn wela rojekê em gazî kirîn gotî dihe beyne memela nîcarê hîndê li wêrê şol ken bo hikmetê. Mecbûr în. Me pê xweş bû me got hema ser ciha rabîn hema piçekê liv livîn hema herekekê bikeyn. Wela em birîne wê dirkê sehtkeyînên dek hostayê necariyê li wêrê û dûşemê û sebxa darûbarî û va tişt û miştayê li wê dirkê wela em jî dabeş kirîn li wê dirkê digel wana. Me kar kir hêdî hêdî em em fêl bûn û em guncayn gel wê cewê wê dirkê û yanî bû me ya xweş bû me xwe mijîl dikir em spêdê çûyne wê dirkê heta piştî nîvro teqrîben da me zivirîn nev ve em çûyn em teftêş dikirîn û em tatîn em teftêş dikirîn tu dirkê ve Me fitreka baş li wê rê qetand wila heta heta bêje em berdayîn em herimayîne li wê dirkê. Me pitir xelk niyasî li wê dirkê me pitir xelkê ereb jî me niyasî li wê dirkê. E bêje ev ê wisa yê sera meselê siyasî digirtin li wê dirkê wa diviya pişûlekî dî ve mijîl ken da gelek wext nebît her gelê ku du kut kut û an tiştekî dî careka dî rêkxistinê xwe dirist kene vet hepsê ve. Heke merema wan ne ew bû. Piştî me ew biraderê tu wê rê ve dîtîn. Ewan gotine me xeberê tu gotine me û em serê ku du hil bûn wê dirkê de û wextê me dîtî û me şiwa gulê dibûn ew tiştê tu bû me digotin gelek gelek di serê me de çûn rastî me bawerî pê îna û û hema heta şwêrê me dest pê kir teqrîben heta em derketîn jî ştîka me me rêxistinê xwe bi resmî gel wa girê dan û em hatin û çûn me beyna me de çêbû me dest avêtê. Her li wê derkê bi xêra wan biradera bû. Ca rojekê me ew ew Freydûn Ebdilqadir îna def me ew ew li hepseka dî bû digotinê mewqif mehcûz mehcûza bûn. Bes bi çi kar nizanim şiwelek pa jî dike ez nizanim bi çi sebeb bûn ew înayn Biraderê me hindekan niyasîn li wê dirkê evê dibêjin kevne Celalî hindek gel me hebûn. Ewan niyasî li wê dirkê gotin wê hev Fireydûn e. Taban keş me netiwêra çît an taybet def rîntexarê û an gel baxivît û an sohbetek biket ne. Rûniştin jî nebûn hema wisa wisa çawa def me re hatin birin çûn gotî eve Fireydûn bû. Taban hingî jî çi mensib nebûn, çi ewî dî nebûn ke me keş me nezanî kî dê çilê êt û dê gehîte kî ve û dê çilê êtin. Xwedê ew em mecmûa em pêk ve birîn em hemî em hemî qiyada mueqed bûn. Keş me nebûn bes hindeka berî me Celalî bûn digotin ew ê ew ê dikevin. Ebdullah Omer bû, Husênê Saroyî bû, Husênê Saroyî kî digotinê ew jî digel me bû yê Bêsirî bû, Hafzullayê Bajlorî bû. Ev e kevin de berî wa tenzîmata berê û mesela 66ê û hîngê ewan ew digel Celaliya bûn. Wê dirkê em mayîn me hindekê şûî niyasîn ji wana yek duweka digotine Ebû Selam yek Ebû Ebîr bû Hindekê dît wî dî me gulê dibû yê tê ve vêca pa me eleqa çêkirin digel hindeke di ereb jî em digel taxiftîn û sohbet me dikirin de wî dî da bêjît filanê li filan erdî zîndan kiriye ew jî behsê Ebdilezîz Uqeylekî dikir behsê Xanim el Uqeylî birayê te yek bû nizanim çawa bûn ew jî li wêrê girtî bûn mehcûz bûn li wêrê jî hindek xurfe hebûn derê wan vedikirin. Ew tu sayê ciyê tirsiyan aniyê ew dîbûn derê tu her digirtîbûn lê. Berdana me ew bû ji muacihê û ji xelkî û îtisalata vê cepa her hindek hebûn. Li wê dergê hatin û çûn dikirin û xwestin ew ser canê di hepsê jî hindek hindek cara hebî mirov mirov nedanê hema tu xirab bûn tu xirab bûn tevî dîbûn ne hindek ji wa jî tevî dîbûn. Û bi taybet ew ew kurê digel me wextê em çûn îstîqbalê me dîtî û behsê xemse û şeher dikir û şêxelisa ew fetrekê kêm ma û berda. Berda çû vêca feqîrî wisa heşme kir piştî me harîkariya wî kirî ji bîdayetê. Carekê hate def me gotî vêca pisîn dara çû pisîn neman wî nexarîn gotî hîn dê neberdin. Kuro çawa dê neberdin baba em xwe niyasîn û em hikûmetê jî niyasîn dê çawa me berdin. Gotî ne ji min bawer kin hîn nêzîk dê neberdan. Me bawer nedikir. Yanî kê got bi me me bawer nedikir û em heq bûn jî me bawer nedikir. Çunku me me tuhmê dixwe zanîn û me me rijêm jî zanî ka çawa ye. Heta rojekî gazî me kirî wila em hemî birîn xir kirîn hat ew li wêrê jî dibêjin daîreka emnî hebû an ya emna hepsê. Nizanim wan çi digotî hîngê. Hat ber xwe me hemî li wêrê ew li kîrê xwe veşardibû. Hew ê min tîne nevêrê hew em ê tewce kim tu li kîrê ne. Wala ewî gote me dê hewe berdeyn. Me bawerî ji wî jî nedikir. Welhasil qerar derket roja şazdey şazdey heşt heftê û nehê. Qerara we derketibû, îdaa û televîzyona we tişta belave kiribû. Hejdê gazî me kir. Hejdê gotî di heve berde. Her tu bawer nakî. Heta te şifşa jî derbas neketin. Erê wala. Wala me me jî karê xwe kir ev cilket me heyn û ev dît ber me û kelo perê xwe me rakirin û wala em jî dîvik ketîn çû gazî kirîn ve caş. Nîka me zanî ka çawa ye. Deh dergeha em birîn hemî şifşe û qiflo kilîlo ewî dî û heta em derbas kirîn wê dirkê. Li wêrê jî gotî yê vê di biçîtin li vêrê biçît bila biçît. Yê nevî jî seyara digehîne Bexda dê pa ew xurê bû wêrê. Wela em seyara siyar me gotî me bigehîne erdekî nîzîk em çîn. Wextê em dame berden mane pênc sal û heyvek û pênc dînar xirame, pênc dînar ji me standin. Bes pêncî dînar jî dane me. Gotî heta hîn gehne mal, ew mesrefê ew e. Nizanim çawa bû. Welhasil pêncî dînar dane me. Em kirîne seyara de li ber dergehê û wela seyarêt me pêş bûne bajêrê. Em hatîn Em bêjin mirovê me jî kes zanî nebêje. Hemî ew xelkê tu wê dirkî mirovê tu wayî hatîn vîcar ji Erbîlê û Silêmaniyê û ji Duhokê û ji wa erdayê hatîn. Birîka mirovê tu xwe taben hat bûn hemî li ber derê hepsê li tu rastayê bûn hêviya me. Wextê dîtîn em seyara seyar kirîn û birîn dîv seyara ketin. Dîv seyara ketin heta em gandîne cisrê Babû Şercî li wê dirkê ola em hatîne xarê li wêrê em danayîn. Û vêca em li wara hatîn û çûn heta mirvêt me bi ser me hilbûn. Wela wextekî patka me girt. Me yê ku didît wê dirkê. Ê vêca em ber dayîn em hatîne ve vêca em piştî hingê me em ev biraderê di pêk ve li wê dirkê em her mayîne digelêk yani rojane me yê ku didît. Me pisyara wezî dikir û pisyara halê yê ku didikir û em dihokê de belê em em her rû pêk ve bûyn bêje. Ez û Ebdila Wajlûrî bûyn. Ebdula Omer, Xenî Ebdal bûn, gel me Şêx Ciwad bû. Ev cemaetê diyê digel me wele di hepsê ve em li qeekê bûn digel wan bes ew xelkê Amêdiyê bûn ew çûne Amêdiyê Ebdirehman û Şakir û Salim. Bes evê dî duhûk em ev ev çend kese bûn me me her rûyê ku didît û berdewam. Heta rojekê me behsê ewî dî kir ku Arif Biraderekê wa ye, wa niyasî berî berî bi ez biyasim. Yê li Erbîlê li Qoştepe xestekê dewam dikir belê li wê dirkê dewam dikir. Welhasil wisa rêkê xist got em diçîne dev. Da biçîn da biçîn. Wela em çûn. Em çûne Erbîlê me bi xwe findeqe girt. Me got em dê li findeqê bîne bişeve û dê paşê çîne wê dirkê defwî. Êvar bû me tişt xwe dane findeqê me got dev şeve çîne defwî. Wela heta em çûn em dîtîn qebîl nekir. Ew êkê dî li wêrê kurek bû Muhsin bû navê wî. Wisa diyar e ew jî biraderekî wî nîzîk bû an bêjin êketêkê dilsoz bû. Gelek keyfa xwe bi me îna we herduka û qebîl nekir hatin digel me got bi xwe dîla dê çin çantê dixwe tişt dixwe hîn dev şeve def me bin. Em ê şevê mayîne li defana me bi rastî gelek gelek key şeveka xweş me borand ya bi sohbet û ya bi kenî û ya bi ewê dî. Heşwêrê piştî hingê ew neqil kire Duhokê bû serperiştê rêkxistê Yeketiyê û em mayîne digel ku heta heta dîmayiyê. Careke em çûyn da bînîn li Xilêfan wara heta em çûyn nemabû li wêrê. Me hinde biraderê dî dîtin li wêrê wela em rîştine xarê digel û me sohbet kirin û ew dî ew care care duwê bû em çûyn. Gotî dê li bin girt bît bînin. Em çûyne wêrê me li bin girt li bin girdî dît. Kefte gundeke dikefte ji dukan wê ve. Me li wêrî tu wesalet min Fewzada da bi 84ê bû şuve. Me li wêrî dît wela em çûyne def em rûniştîne xarê biraderî dî gelek wêrî bûn Mulazim Osman bû Newşêrwan bû rehmeta Xwedê lê bît. Çendîkê dî serkirdayetî li wêrê bûn. Em çûne xwe welat riştîne xarê gel Mam Celalî me cugarê dînborî Îranê vîra me tiştî nû ke me çayek da vexwar. Û bû me sohbet kir Mam Celal hekê riştî bî ma ne kesî dî neaxivît. Hinde pisyar me jê dikirin caba me dan û ew di ser wezê Fewzata bes gelekî keyfxweş bû geşbîn bû. Wê wê wa mufawizata wa mufawizata ne ku ew ser bigirî tu ew dî ne pêzkirina êketiyê. Gelek me behsê hindê kir. Gotî rêxistinê me û sîlehê me û parê me û gelek tiştê me gelek û gelek û gelek va vê va mufawizata pêş keftin. Wez'ê me gelekî baş e nûke û çi xema nexwin. Mam Celalê wisa bû heke tu ji xwe hedef te behsê dihokê bû kiriba. Da hinde tişta bêşê te tu ji dihokê çûy ewî pi tişta zanî ji dihokê. Rastî wisa bû. Cara dî wextê em çûyn ew em çûyne Sordaş ez û Abid bûyn. Ew wa roja hinde tişt çêbûn hinde mizar hatine kirin li Silêmaniyê, li Erbîlê, li Mîsil hatibû kirin telebat kirin. Nêzîkî minaseba Newrozê bû, tiştekî wisa bû, helkefteke wisa bû. Hinde muzahere kirin û li Duhokê jî me nezanî ku dê rabit. Deng hebû teleba digotî dê keyin bes me bawer nedikir li Duhokê. Ew roja me tekbîra xwe kirî Abid hatiye dîf min re em em dê çîne Erbîlê û dê çîne wê menteqê. Em li jûr de li çîka cigareyê teyna xarê me dît, hinde telebê li wara û hindekê direvin bû siral û hindekê dixwe li ber li ber erda û me kiçek dît, duwê di emnê destê destê wê yê girtî û kêşa seyarekê de û di mabeyna duwe de dana rêştî û seyarê de û bir. Me ev li ber çavê xwe dît. Me gelek pê nexweş bû. Em degirîn wisa em em aciz bûn bar bike heta Erbîlê ez û Abid gelek ku dinaxivtîn. Welhasil em çûn. Em çûn em çûn li wê derkê û çûn ji Erbîlî ji derketin û çûn bo bo Sordaş. Gote me Sordaş. Sordaş hingê tensîq hebû di mabeyna wan û hikûmetê de. Ew meqerê tensîqî li wêrê bû. Doktor Fuad Masûm li wêrê bû. Wela em çûyne wê dirkê defwana û keyfa xwe me îna û keyfa me jî hat me dîtin wê dirkê û riştîne xarê û axiftin û me behsê mufawizata kir û û behsê wez'î kir û. Li wê dirkê em mayîn me gotê babo me ya me dîtî li Duhokê hal û mesele ev e ye. Me ev e ya bi çavê xwe dîtî. Em nizanîn ku piştî me çi qewimiye. Îhtîmal e vê gav kesê jî tu wa tijî bin îhtîmal e jî gelek birîndar û kuştî hebin. Got em dê çawa zanîn? Me gotê em dê telefonekê bo Duhokê keyin. Telefonên erdî bûn hingî ev mobayla ma mobayla jî nebûn. Me telefona Xenî kir. Seydayê Xenî Me telefona wî kir li mal bû, gotî bi Xwedê muzahara bûy û gelek ji wana yê birîndar kîn û serê te wê şikandîn û gelek jî kê digirtîn birîn ne em nê. Me jî gotê baba ev e hal û mesele ev e ne em bê hatîne vêrê meselen dîayetek bikin tiştekî bikin ev e wez'ê dihokê bi xwe Me bi hewe got. Dê ka dê hîn çi kem bû me? Me me daxwaza piştevaniyekê jê kir. Me gotê heker em va taleba bihêlî na wisa nexweş e. Şerm e bo me. Heke hîn beyanek tiştekî derbêxin, wila beyanek derêxist serbestî nivîsî û ew bi Redef Diktorî, Serbest Bamernî li wêrê bû hîngê, eyî bi destê xwe nivîsî û bi Redef Diktor Fuadî hinde tişt jê înane derê bi çekî gotî ev e dijwar in naguncî digel vî vî wextî ji ber mufewzata û cemaetê li Bexda û wan. Wela înan ew kirine menşûrat me havetine di pişta seyarê de Abidî Seyara wî bû. Hindî Esad mê kuro babo de hema veşirîn pîçekê bin kuşinekî an bin hema wî ew mehfîrkê ewî dî çi dibêjine rakeyn danîne bin ve xwe di godê di vêrê de bin. Kete rêkê godê di vêrê de di vêrê de bin halê min jî halê te seyara te ye. Wela em hatin. Elhamdülillah yani em geştine Duhokê kesê negote me sindoqê vekin kesî pisyara me nekir. Ew jî me înan ewî rexê Girêpasê min li rexê diyê mintaqa mehela Koçere ew medresek hebû medresa bilind gotinê çê ewel nik tawarî hêvetirê. Ew gelek hestê netewatî li dev telebê wêrê yê yê berz bû. Du sê mutewesite û îdadî li wê minteqê min jî birin rex û riyê we min havet newara. Ew jî yê dixwe li Girêpasê belave kirin. Lê Mam Celal yanî ne bes ez tune îhtîmale çi mirov neşêm diristayî behsê Mam Celalî bikin an heqê heqê şiyan û xebat û têgihiştin û rêberiya Mam Celalî bikin. Mam Celal mirovekî karizma bû. Mam Celal çi cara min gulê nebûye hemî zirûfêt xweş û nexweş de ew mirov e Bêyî menewiyat axift bîtin an bêyî an neyê geşbî bîtin. Tu wextê şikest nada, tu wextê wî serket nada, tu wextê yani hemî wexta da. Mam Celalî melumat hebûn ser hemî erda. Mam Celal Mirovekê zana bû, yê şereza bû, yê xêndewar bû, yê xwedan tecarib bû, xwedan biryar bû. Yanî çi bêjin kêm e bo Mam Celalî. Mixabin em hêlayn û hemî jî em hemî jî zanîn piştî piştî wî em hêlayn û ne ne xweşkeftî û çûy û nemay. Kurdistan çi lê hat, Îraq çi lê hat, dewr û berê me. Me hemiya pêwîstî pî hebû bes mixabin zî çû. Xwedê ev cîle ne ku ew e min divêt ez ez bişkênim an an kêm bibînim belê cîlekê berelayî ye. Mixabin di Kurdistanê de heta nuke çi kes an çi hizb an çi dezgehê wisa nînin ku va mirova ava kin. Ew ez bînim geleka muhîm. Ne her mesele şîarat in û ne her mesele ewî dîn e û ez min gelek pê xweş e ev cîle bizanin ev şoreşe çawa çêbûyî, ev Kurdistane çawa ya gehişte vî wextî. Şoreşê di Kurdiyê di berî nike. Her îk ji vana tu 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 sebebê tu feşela wa bibînî da xwe jî bidene paş. Da bibîte îbretek bi wan a. Daxwazekê jî ji hizba dikem. Hizbêt me mixabin ez hindî dibînim hemî hizba jî bêyî ewî dî, bêyî ferq û cudayî. Hind behsê êk û du nakin, hind êk û du naşkinin û hind êk û du tometa bo êk û du çênakin, hindî behsê dijminê dixwe dikin. Heger ev tişte pîçekê kêm kiribane, ev tişte bila biçin di kombîna de wechen lî weceh digel êk û du baxivin. Yanî hizbatî ya zala li ser ser kurdîniyê an ser hikmetîniyê. Ev e ev e nabîte sebebekê serkeftinê bo me. Ez şivîdar im ji wan, şivîdar im ji wan yanî ew wext nîne bara pitir li hizbatiyê bigeriyên, bila bara pitir li kurdîniyê bigeriyên. Bira bara bara pitir li berjewendiyê di xelkî bigeriyên neyê neyê hizba û şexsa. Bila muhaweleyê bikin vî xelkî têbigihînin, vî xelkî ava kin, ew haciz û ew dîwarê di mabeyna wan û xelkî de çêbûyî nehêlin. Ne her ser astê me bi xwe. Em em ji me hemiya pitir em muhtacî Kurdê Sûriyeyê ne. Ji me hemiya pitir em muhtacî ji hemî dewrûberê me em muhtacî Kurdê di başûr Bakurîn. Ji hemî hemî dewrûberê me û ji hemî hikûmetê cîhanê em bara pitir muhtacî Kurdê di Rojhilatîn. Emîn boyê ku ditmêrîn, emîn pêk ve çarenivîsê xwe dinivîsîn, emîn kevîne di xema yê ku dida boyê ku du aciz bîn û an serhildanekî şoreşekî bikên pêk ve. Ev îdî hemî rojek dê yetin dê me hêlin û dê çin em em bimînin gelê ku do. Spas bo hev ve jî ew zehmeta hev ve kêşay ez memnûnê hev me.